Miletekî zimanê xwe heye û ziman wextê mirov bêje ziman mana netew. Wextê tu bêjî netew yanî komeke mirova û dîrokeke dûr û dirêj evan ya hey. Demê zimanê kurdî hetanoke maye bi hezara sala gereke îroke em jî bi hemû renge em bên û biparêzîn. Parêztina wî jî çi ne bes serma gotine parêztinayî belê pêt însan heta bi xwîna xwe jî birêjit da ku ziman bimînit. Eger te ziman ji dest da, te haq ji der de, ev her dûk ne wextê tu ji dest beyî êdî netewa xwe ji kêdî hêdî tu dê ji dest deyî û berê ne Tirkiye Tirkiye nûke meselen 75 sadê miletê me yê Kurd zimanê Tirkî diaxift xwe di mala xwe ji de. Ev henê kergeyî piştî nifşekî dî bêt dibêjt êdî me ne Kurdîn aslan. Eger te dewlet nebit û desthilat nebit û dê keviyet bin kargêriya hindek zimanê dî de ew zimanê dî jî divên daîmen îzal bin ser te û wî zimanê te ji nav bibin de tu bûye beşek ji wan. Eger tu bûye beşek ji wan hêdî hêdî êdî tu dê hemû tiştê xwe ji dest deyî dibêjî ez ji wan im jî. Lewma îro ke ereb jî bi hemû xewata xwe îro ke ser Şingalê wê şol dikin û bêjin bila me destê tu kurdî nênê. Em çi ke me destê kurdî ala esas tabiî herêma Kurdistanê ne û ev hene vê zimanê ev tabiî dewleta Iraqê ne zimatin. Merema wan jî ew e da zimanê kurdî êdî bite lawazkirin û êdî zimanê kurdî nête xwendin belku zimanê erebî hêdî hêdî bikevte deverê de û ew menteqe bite menteqet erebî.